Baş e eger moşekên wisa yên pêşkeftî hebin çend hatine bikaranîn yan jî Îranê çend moşekên wisa yên pêşkeftî hene? Eva nûke heta nûke jî hatiye gotin dibêjin tenê moşekek tenê hatiye bikaranîn ew jî sedê sed armanca xwe pêk neîne. Dîfan zanyariyên heta nûke hatine bilavkirin lê bi rastî jî roj bi roj zanyariyên wisa têne guhartin hem ser jimareya moşeka û hem jî li ser pêkanîna armanca xwe karînên wan a çend zêde ne. Vê rewşê zêdetir û pêşhatan em min gel mêvanê xwe vê saetê berêz Doktor Serdar Mûsa Şerîf şarazayê siyaseta nêvdewletî ku dê ji zaxû gel me dabit em dê behs bikin. Doktor gelek spas ku hîn gel me dane. Dîfra ez dê behsa vê pêşkeftinê kim ya mûşekî ya Îranê. Bes ez nûke behsa metirsiyên destpêkirina vî şerî li ser navçeyê û karîgeriya wê li ser asta nêvdewletî demê nizîk de em dê bînîn dê berfireh bin yan jî eva axiftina ev rûke Donald Trumpî gotî dê aştî hebit. Nêvdewletiyên ew kar ser hindê dikin Îsraîlê û Îranê bîne ser mêza guftûgoya kî şike? Silav û rêz bo hewa û mêvanê bo hewa wekî dî ji bînerên Kurdistan 24ê. Rastî jî ke şer şêweyekê tê te rawestandin bi dîplomasiyê heta noke jî wekî bêjin ew danûstandinên navbeyna Îranê û Amerîka ser babetê çekê atomiyê Îranê ku heta noke pênc ger danûstandin kirîne wê hatin hilweşandinê yan rawestandinê Îranê îro gereka danûstandinê hebû ew jî rawestandin. Bes dergehê dîplomasiyê nehate girtinê ji aliyê Neteweyên Yekgirtî ve aliyên welatên zirhêzên serastê cîhanê taybetî jî wekî ji peywendiya navbeyna Trump û Putin de ku duyî hatiye kirinê her du jî amaje pendê dikin ku pêwîst e her du şer rawestin şerê Ukrayna û şerê Îranê. Ser astê herêmatî jî dewletên herêmî wekî Pakistan û Tirkiye, Erebistana Siûdî ew keftine cimûcûl û nerazîbîna xwe beramberî hêrişa bi vê şêwe ya Îsraîlê ser Îranê nîşan dane. Bi dîtina min maweyek dê pê çitin heta Îran û Îsraîl dîsa bizivirin ser mêza yanî Îran û Amerîka bizivirin ser mêza danûstandinê û peydakirina rêga çaresereke dîplomasî bo bo programê newiyê Îranê. Bes vê vê derbê bi dîtina min dê pirsgirêk ne tenê ew bitin ku Îran çekê xwe yê atomî hilweşîn, programê xwe hilweşîn, belku Îran bi rast e vî şerî de tûşî xisareka mezin bûye, tûşî haleteke nefsaniyê gelek had bûye, komkirina hêzê li destê Îranê de ewreke piçekê bi zehmet bûye, ji dest dana mesela pitir ji 20 zanayê atomî û fermandeyên leşkeriyên mezin û her wisa jî gelek serkirdên siyasî Îranê ewreke belku jiyaneke neasayî rastî rastî jî jiyaneke neasayî rêve bin berî çendekê jî Îsraîlê balaxaneya Wezareta Derve ya Îranê daye ku wezîrê derve yê Îranê ne li wê dirê bûye kesê yekemê danûstandinê ser barê dîplomasiya Îranê de û ku girêdayê van danûstandinan e. Genê silamet ji wê dirê derbas bûye. Boçûna min ew e ku maweyek dê pêçetin heta hem Îran hem jî Îsraîl û hem Amerîka bigihin wê qenaetê ku li ser mêza guftûgoyê rûnin û dest bi danûstandinê bikin. Çimkû nê vê derbê Îran daxwazeka zêdetir dê ji Amerîka bikitin. Ew nînin hema Îran belê razî bitin çekê xwe yê newî rawestînitin û qebîl bibitin û şikestê jê ke pesend bikit û hemî xwestên Amerîka cê bicin. Pêwîst e dîtina min Îran di daxwaza hindek qerebûyê bi cev qerebûya bi îmtiyazete aborî biyan her îmtiyazetekê dî bidiş Amerîka û komelgaya nêvdewletî biketin beramber vê neheqiya Îsraîlê derheqê wan de kire katekê de ku Îran û Amerîka û komelgaya nêvdewletî taybet bi pirsa çekên atomiyên Îranê danûstandinê de bîn çi amaje çi amajeyeke wisa jî diyar nebiye ku Îran Doktor Doktor Hasan wê axiftina te birêstim. Çimkî nûke jî Trumpî gotiye. Nûke jî gotiye dê aştiyê nêvbera her du aliyan de û bo Rojhilata Naverast peyda kîn. Tu dibînî bi rastî jî eger Îran daxwaza qerebûyê çi rakirina dorpêçên aborî û darayê çi jî qerebû kirineke rastewxwe ji her du aliyan bike. Amerîka bi xaleke wisa yan jî bi daxwaziyeke wisa razî bit bo rawestandina şerî. Ez nûke ne yanî ne wekî bêjin layeneke danûstandkarê Îranî me. Bes bi dîtina min ji aliyê siyasî ve dîplomasî ve eger layenê Îranî bê xwest. yanî bê merc biçitin ser mêza guftûgoyê dewleteka şikestxwartî ye wekî bê dewleteka zor zor lawaz e neşêtin îmtiyazateke bi dest de bînitin. Ez im rast e Îran tûşî gelek nexweşiyê bûye. Binya tehtî yanî jêrxanê leşkerî wê jêrxana aboriyê wê nûke ketiye ber hêrişa Îsraîlê. Îsraîlê vêtin wekî jêrxana aboriyê wê di hala hazir de ji nav bibitin da ku Îran li dahatî de neşêtin barê aborî bikeve ser piyê xwe û bişêtin pere bi programên xwe yê çekê etomî bidin, her wisa wekî bê çekê balistîkî bidin û pêşketinên zêdetir bi dest ve bînitin. Terkîza Îsraîl nûke ser hindê ye ku bişêtin vê babetê rawestînitin. Bo Îranê ew e giring e ku nûke wekî dewleteke xwedanê romet yanî şexsiyet ve biçe ser mêza guftûgoyê li gel Amerîka dan Amerîka rûnitin. Pêş mercên Îranê bi dîtina min dê ew bitin ku wekî pêşmerc helgirtina hindek helgirtina abloqeya aborî ser Îranê da ku Îran bişêtin bi qerebûya vê xisara leşkerî bikitin. Her wisa jî wekî bêjtin guşarên guşarên navxweyî li ser Îranê, guşarên hawlatiyên Îranê ser ser hikûmeta Îranê gelek gelek zêdetir bîne, roj bi roj zêdetir jî bîne ku êdî Îran tenazilê ji hindê nakitin dîtina min ku pere bi çekê etomiyê xwe bidin. Pere bi zanistê çekê etomiyê xwe bidin. Ne berew çûna çekê etomî bes wî ew programê ku heye ku Îran bêjtin jêr çavdêriya Neteweyên Êgirtî, programên Neteweyên Êgirtî bo karûbarên aştiyane û sulhê bi kar tînitin dê her berdewam bitin. Bi dîtina min xwexa min ev boçûne heye jik li dahatî de Îran hemî hewlê wê ne ew e ku bibitin xwedana xwe çekeke etomî jik û li vê babetê jî gelê nêzîk biye jik. Lêdana Îsraîlê bo vê lêdana Îsraîl bo Îranê bo hindê biye ku wekî bêjin danûstandinê navbeyna Amerîka û Îranê de tûşî şikestê bigitin û hêcetekê bide destê Trumpî ku belê wekî bêjin Îran ne ew dewlet e ew tu bişê hesabê li ser bikê belkû wekî bi armancê zêdetir ji vê dirê hene. Wate Îsraîlê nûke pêngava xwe ya yekem de Îsraîl serkeftin dest hîna de û qenaet ji bo Trumpî dirust kiriye ku lêdana lêdana Îranê ji aliyê Îsraîlê ve lêdaneke dirust û guncaw bûye. Baş e. Giştî eger em em sekîne axiftinên bi taybetî jî yên Îsraîlê li beramberî Îranê, bi rastî mebesta wan a ji navbirina karînên Îranê ya bi destxistina çek û etomî yan jî bi rastî jî derfeteke bo guherîna desthilata Îranê. Çimkî ev daxwaziya heta ji xelkê jî hatiye kirin ji aliyê Îsraîlê ve. Armancên Îsraîlê fire rehendî ne di vê babetê de. Ez bêjim heker Îsraîlê Îsraîlê yekem yekem babet de wekî bêjim guherînên rejîmê em dest pê bikin. Heker Îsraîlê pêngavê yekem de hêriş kiribe ser serkirdên siyasî û leşkeriyên Îranê û wate ew kuştibîne û jêrxanê aboriyê Îranê nexistibîya ber hêrişên xwe dibî wekî bêjin xelkê Îranê Dijî rejîma Îranê rabin ser piya ser piya û hewl bidin ku rejîmê biguhorin. Bi dîtina min nûke zirûf yan rewşa Îranê gelek rewşeke ciyawaz e. Li Îranê de wekî bê çar pêkhateyên serekî hene ku metirsîne bo ser rejîma Îranê yan dewleta Îranê Emna Qewmî Asayişa Neteweyî Îranê ku daxwaza wekî bijin mafê ciyawazek wekî netewî kirin. Yek ji wan a Azerî ne ku hem hawsinûr in gel Tirkiye û gel Azerbaycanê, du netewa Kurdî ne, sê Ereb in li Ehwaz û Xûzistanê cih girin, çar jî wekî bêjtin Belûçî ne ku li navbeyna Pakistan û Îranê wekî bêjin neteweyek in dabeş bîne. Ev her çar netewe ne îmkanê hindê derfeta hindê hebî ku heger di rewşa Îranê berew şileja û bînekê zêdetir ve biçitin rabin ser pêyê xwe her wisa jî wekî bêjtin li navenda Îranê Tehranê de dijî rejîmê re bin. Bes Wê şêwe ku îro ke em nûke berê xwe din jîngeha Îranê, nav xwe yê Îranê de jîngeheke wisa dirust nebîye ku Azerî, Kurd û Belûçî û Ehwazî dest bi raperînê bikin dijî nizama Îranê bişên wekî bêjin pêgehê wê lawaz bikin û nizama Îranê bête roxandinê. Dîtina min ew e ku îro ke xelkê Îranê pitirê berê Îranî bînê veçitin. Ev ê hêrişa Îsraîlê ser Îranê Vê hêrişa Îran Îsraîlê ser Îranê wekî hêrişkirin ser Îranê bînin nek hêrişkirin ser wek nizama Cumhurî Îslamî Îranê bînin. Ji ber hindê jî heta wekî bijî ew ê dijî rejîmê jî ke bîne heta noke pitir berew êgirtineka navxweyî ve diçin û hewl didin jî wekî bêjtin hawşêweyê miqarineyek yan berawirdkariyeke navbeyna wî serdemî ku Sedam Hisên domahîka sala 1979 hêriş kire ser Îranê viya rejîmê Îranê biguhuritin miletê Îranê. Berew Xumênî dorman dor rejîma Xumênî kom bî û şiya berpirçê rejîma Sedam Husênî bersiva min bî ji aliyê siyasî ve Nûke jî em rewşekê wisa dane dîtina Ji aliyê siyasî ve kî ji welata zêdetir şêt piştevaniya siyasî bi dest bixit Îran e yan jî Îsraîl e çunkî Îsraîl demek bît hewlên asayîkirina peywendiyên xwe digel welatên Erebî û Rojhilata Naverast de hebî Îran jî tu zanî yanî rewşa salê derbas bûyî çawa bî digel welatan. Bêşik bêşik wekî bêjtin Îsraîl xwedana xwe palpiştiyeka mezina siyasî, leşkerî, aborî ye. Bê bê piştevaniya siyasî, piştevaniya aborî, piştevaniya leşkerî ya Emrîka Îsraîlê bi hîç şêweyekê nedişiya hêrişeka wiha berfireh dijî Îranê encam biditin. Bi hîç şêweyekê jî. Û eger şerek ji navbeyna Îranê û Îsraîl de dirust bîbiya, Bi dîtina min Îsraîlê nedişiya beramberî Îranê bi vî hecmî rawestetin. Em bînim ber çavê xwe 2023 heyva 11 were heta nûke wekî bêjî Îsraîl wê şerê Hemasê kitin. Neşiyaye wekî Hemasê li Xezze xilas bikitin. Tenê Hemasekê ku çekekê wekî xedareyekê yan jî wekî Kilaşîkov û RPG'yekê destê wî de heye. Bizivirin beramberî dewletekê wekî Îranê xwedana xwe neteweyekê 90 milyon neferî û xwedana xwe û hêzeka teknolojiya leşkerî cibexaneyekê saroxan û teknolojiyên dî bê harîkariya Amerîka bê harîkariya Rojavayê Brîtanya Fransa wana ku aşkire Serok Macronî amaje pindê kir duhî jî wekî bêj rawişkara hikûmeta Brîtanya amaje pindê kir ku Brîtanya dê piştevanê Îsraîlê bit û eger pêwîst jî bitin dê hêzê bo piştevaniya Îsraîlê rewaneyê Îsraîlê bikitin. Da ku pişt beramberî Îranê şerê biketin. Ew dewleta ku îro gel vî şerî de tune ye, bê piştevan e, dewletek wekî navê Îranê ye. Spas Doktor Serdar Mûsa Şerîf şarazeyê siyaseta nêvdewletî ji Zaxo digel me de bûn. Spas bo Doktor. Her bijî.